Berêz Zêbarî, rojbaş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24ê. Sebaret bi veguhastina van zîndaniyan ji Sûriyeyê ji bo Iraqê, yanî bi nerîna hewe sînaryoya 2014 dê dubare bîtin yan jî jîngeh hatiye gorîn niha? Tabî weza gelek hatiye gorîn. Ew îstîxbara cara bazı xelkê Iraqê DAIŞ'a an Qaîdê kir îhtîmale nûke ya sanayî nebî çunkî tecrîbeka geleka nexweş bi serê hemiye hat. Ev ê ku nûke tîne Iraqê ev ê ev ê ku Iraqî destê wan bixwîn tesewira min bibene dadgahê de hemê ne îdam kirin çunkî misteheqên dê ne yeqîn çunkî çi rehm kesî de nebiriye. Ewan xelk û kes û karê heyt Iraqê de heme Iraqî ne. Heke retfe'leka tund beramberî wan neyête nîşandan ez wê tirsim. Wekû cara mabeyna hikûmetê û hindek grûpê dît. Nexwe ya înan ew çi muşkilê niye. Cê gelekê teqwayê tey, qayîmê tey, sijinê gelekê muteberê tey dê şên parêzin tê de Gel hindê ji danekê biyanî jî tê de. Yê Misirê ne, yê Tûnisê ne, yê Yemenê ne, yê dewletê dî ne. Bes ev yê Iraqî mecmueka geleka zor in. Heke bêne edamkirin îhtîmal red fe'lek li minteqa Sunne peyda bît. Zor baş e. Berê Sêbarî yanî ev hikûmeta nû ya Sûriyeyê bi nerîna hewe dê şêtin yanî Serederiyeka baş digel DAIŞ'ê biketin, şaneyên nivistiyên DAIŞ'ê biketin, çekdarên DAIŞ'ê biketin. Ew ê hatîne azadkirin. Hejmareka wan beriya niha tu dizanî ku hatin azadkirin di zîndanan de derî li ser hatin vekirin. Yanî hikûmeta nû a Sûriyeyê dê şê serederiyê digel wan DAIŞ'an ketin ji bo vê çendê nebine metirsî di nava Sûriye û derve Sûriyeyê de. Tesewira min wez'ê Sûriyê gelekî aloz e, gelekî xerab e. Çunke ew mecmueyê mîlîşya te wê li wêrê navê Sultan Murad, Emşat, Hemzat gelekî dî. Yanî hîç şikilekî guhê xwe nadane qiyada xwe ama Quwat Muselehe ya Rey Cumhurê xwe li Sûriyeyê berallan e. Ew xetera ku pitir ez pitir DAIŞ'a dibînim li wa dibînim. Çunkî ewa çi temas û çi elaqet gel Drûza û gel Elewiya nebîn. Bes Kurd xetê temasê bîn. 2011 heta nûke zor cayê tûşî ku du bî şerê ku du kire yê ku du kuşte. Bija ew ew îhtîmaleke ew quweta Hesedê nema. Ti menteqê de ku xwe parêzin, ew ew menteqe bikevî di destê we de dê dê karîsê mezin tesewira min rû din. Yani metirsiyek heye berêz Zêbarî ku di nava Sûriyeyê careka dîke înqilabek dirust bîtin yan rûbirûbûneka dîke di navbera ew kesên fikra DAIŞ'ê heye û DAIŞ'î ne rûbirûyê hikûmeta Ehmed Şer'î bibin. Înqîlab ne, ew jî faydeyê dikin wez'e de, bes lê tehdayê tehdayê li xelkê dikin. Tehdayê xelkê dikin, malê xelkê diben, xelkê dikujin. Te dî çi bi serê Drûza îna, bi serê Elewiya îna, çend malê wa bir, çend çê wa bir. Ê pa ev e Kurda bi serî ve xetê temasî bîye û zidê ku du şerê kire. Heke çi quwetê parastina wa nemîne menteqê de, ez bînim xetera gelek mezin. Bo çi ew? Kutle kutle, mecmua mecmua parastîne di nav ceyşê Sûriyeyê de. Boç banakin Kurd kutleka xwe hebî di nav ceyşê Sûriyeyê de. Hem hem zext hem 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 te'da ye. Daişîş Daişîş wek te gote hebûn. Bes ev ê ku revîş quweteka dike dawan. Daiş xeterin hem cih heta Iraqê beqayet wayet may. Yani xelayet wayet nivisiyet may xelk yetey parêzin vetşêrin tîn nûdben Baş e. Malumata denê Berêz Zêbarî. Eynen tişt e. Niha proseya veguhastina çekdarên DAIŞ'ê ji Sûriyeyê bo Iraqê dest pê kiriye. Hîn dizanin ku ev proseye berdewam e. Û cihekî muheded jî niye, wekî berpirsên Iraqê dibêjin ku çekdarên DAIŞ'ê lê kom bikin û çavdêriyê bikin. Dibêjin lewaneye tewzî bikin li ser sicnên Iraqê. Yanî bi nerîna te hikûmeta Iraqê ev şiyan hene ku van çekdarên DAIŞ'ê xwedan biketin yan bihêlîtin yan dadgehî biketin? Şik tê de niye. Yanî parastina we dişên parêzin û îmkanatê tey, cê tey û xelkê ku miraqibeyê biket we tecrîbeyê tey pêş nûke. Yanî pitir li vane hebîne yê hepsa dabî yê parastê û dadgah jî dê dadgah ken. Wextê ku dadgah kir bi tesewira min heceta wa xweş e çunkî destê wa bixwîne û şerê miletê Iraqê kire. Bi min dê hêne îdam kirin ew ê Iraqê ez wê tesewirê dikim. Ev ê zigurt ev ê nike ew ewaîlên ku tîne aîle ne ew ê îna Iraqê pêş nike ew nike ji tînin. Baş e berê Zêbarî. Zigurt ev ê çek helgir ew ê Cenabê te jî dizanî niha Iraqê sinorên xwe gelek tund kirîne digel Sûriyeyê. Yanî pisyara herî giring lewane ye ev pisyara ji te ji hat bîte kirin. Yanî ji bilî medyayê xelkî ev pisyara ji te kir bîtin. Careka dîke wekî 2014 Daiş dê ser heldete ve yan ne? Yan Daiş metirsî ye yan ne? Ez bawer nakim wekû xwe ser heldete ve ebeden. Çunkî carê hudûd wekû te got yê gelekî quwetê xiste û li wê hudûdê derbas nabin. Paşî mabeyna hikûmeta Iraqê û ya Sûriyê ew ew hemahengiya pêş nûke nemaye. Wez'ê wa gelekî baş niyet gelê ku bijî dê tensîqek mabeyna wa de bît derkekî dê vekin an dê ew kin. Tesewurim ew zû zû zeîf e belê pa tewacida wê ya mewcûd e. Baş. Ya qîz da hey û sibekê ev xelkê hatine îdam kirin xelkê xwe hey wan ji hêlê te tûşî redfe'lekî bin ew ew tiştekî bikin nexwe nav Sûriyê înşallah nayêne Iraqê. Berêz Zêbarî dabêne. Dîfayê yê Kurdistanê xetekî diye neşê derbas bin. Bêne ser rewşa dawiyê ya Rojavayê Kurdistanê û Sûriyeyê. Di çend rojên raborî de şerekê tund di navbera hêzên Supayê Erebî û hêzên Hesedê rû da. Niha jî agirbest heye lê ev rû dumahek roja agirbestê ye. Li gorî ew xîbrateya serbazî ya eskerî ku cenabê te hey, hêzên Hesedê li navçeyên Kurdî ew navçeyên niha lê cêgîr bûyîne. Dê şên rûbirûyî Supayê Erebî bin yê Sûrî? Wekû diyar ev jî ku rûbirû bû şerekî gelekî baş kir. Li riqa ew hepsa ku teslîm kir yanî neşiyan hindî muhawele kir ku bên gene wê zîndanê neşiyan. Netîce sulh kir ew 800 neferê çekdar çûne Kobanê. Ev ê diyê minteqa Hesekî û ew wa gunda wa hudûda dîsa şerekî gelekî mezin kir Kurda. Şiyan dîfayê bikin, şiyan xwe parêzin. Bes heta kengî mesel Kobanê hesar ya hesar kiriye her çar rexa. Ne ne erzaq e, ne nan e, ne av e, ne derman e, ne enternet e. Heke dirêj bibî dê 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 karîse çêbin. Nexwe wekî dike ev tifaqa ku kirê heke ser bigî tu pêk bên dê belaka mezin li li Kurdistanê vebît. Baş e. Birêz Zêbarê Welat dûmayek pirsa bila ev e bîtin. Ji ber ew hevsoziya xelkê me digel Rojavayê Kurdistanê heye. Yanî ev Kurdek li her cihekê ye bîtin hevsoz e digel ev zulm û ev sitema ku li Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Xelkekê zor, gencekê zor lêre li Herêma Kurdistanê, li navçeyên din yên Herêma Kurdistanê yanî derbazî Rojavayê Kurdistanê bûyîne, çek helgirtiye, çûyîne di çeperan de. Yanî rênmayên cenabê we çi ne ji bo wan kesan ku xîbreyeka serbazî nebîtin, ku meşq û rahênan nekirbîtin, çekî helbigirin biçin di çeperan de bin. Yanî ev e dê şêt sûdê gehîn te wan planan, planên şer yan planên hêzên Hesedê bo robrobûnê? Eger sibê rojê Xwedê neke careka dike şer dest pê kir, înşallah dest pêş nakete be. Tesewura min hind kes neçûne, hind gelek neçûne. Min wekû malûmat hey zor çûneka mehdûd e ya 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 kêm e. Bes ew helwîstê Kurda li Amerîka, li Ewropa, li Avustralya, li Şerq el Awsat xirê. Yanî ew heme muzaharat û ew heme teyîda Kurdê Sûriyeyê yanî ew biye biye derfeteka geleka mezin bo êkgirtina Kurda. Bo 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 nîşandanê bo derve û jor ve Kurd quweteka geleka mezin û dê seyê ku tu bi cewab hên. Heta cînê min goyê xwe da wezîr xaricî Tirkan peyama wî geleka nerm bî. Yanî berev nermînê çin, berev sulhê çin, berev hela vê muşkilê çin çunkî bo hemî ev muşkile muşkileka mezin e. Nexwe wekû te gote çêna wî pêşmerge elekî û an eşwayî biçin bê qiyade û bê har û karî û bê tenzîm tiştekî xelet. Zor baş e. Berêz Babekir Zêbarî, Spas Salarê Berê yê Iraqê li Duhokê digel me bû. Gelekî spas hîn her hebin.